Amêdiyê êk ji wan qezaya ye ta niha pêtivî bi danana trafîkan nebûye. Bi gotina hawlatiyên vê qezay, her çend e ev devere sinûrekê berfireh bi xwe ve dibînît, lê ji ber pêgiriya xelkê deverê û harîkariya wan digel polîsên hatinûçûnê, qerebalxiyeka mezin li ser cadeyan dirust nabît. Rastî heta hedekê dibêjin ku rêketûyekê rêkê dî nehatine çêkirin jî du sayîdî Amêdiyê ne heta dêre lûkê hey wekî dî nîne. Heta siyarotîka jî du sayîdî têt wekî ne û sinûrê wê gelekî berfireh. Her balinda bigire heta çiye siyarotîka bes bi xweşhalî ve xelkê qeza Amêdiyê bi giştî gelekî pêgîre bi rênmayê hatinûçûnê û hatinûçûnê jî û xelkê me yanî çi bêjim te ku di cêwazî ferq û cêwazî gel menteqê di rîdanê hatinûçûnê îkcarî deve Amêdiyê kêm in. Ji ber ku trafîk li cadeyên vê qezayê nehatîne danan, rêjeyeka zor ya hêmayên hatinûçûnê û digel danana çend kamîreyên hatinûçûnê hatîne danan da ku zêdetir kontrola cadeyan bihête kirin. Em dibînin jî dîsa xebanatê vê çendê jî li rojên eyna li Sûlava Amêdiyê û Riyên geştûguzarî, polîsên trafîkê rolekî gelekî aktîf heye di rêkxistina trafîkê de. Rîdana di wê cadê jî ta radeyekê baştir in ji berî niha. Çunkî gelek çar pênc kamêre me yê danayîn li ser wan cada. Û babetê ku trafîkê û dîsan jî eger amêdiya dirust hate xwarê dê trafîk jî kevne di vê cadehanê de. Ji ber pêgiriya xelkê û harîkarî digel polîsên hatinûçûnê trombêl bi rêkxistinê yê hatinûçûnê dikin, ta astekê bilind rîdanên hatinûçûnê kêmtir in ji deverên diyên parêzgehê. Dildar Arif Kurdsat News, Amêdiyê.